Mazlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê twîteke dirêj belav kir, tê de got, Nearamiya siyasî, krîza aborî û êrişên dagirkeriya Tirkiyê rojane jiyana xelkê sivîl û koçberan têk didin, dixin xeterê. Mazlûm Ebdî di wê twîtera xwe de dibêje, Pêwîst e civaka navdewletî bi berpirsyariya xwe rabe û ji bo başkirina rewşa xelkê jî bibe alîkar. Dibêje, Bi navbûna bi navbûna belema koçberên Rojavayê Kurdistanê li Cezayîrê karesateke mezin e û pêwîst e rêveberiya xweser ji bo pêşerojeke baştir ji xelkê navçeyê re erkê xwe cî bi cî bike. Fermandarê Giştî yê HSD'ê sersaxiyê ji bo malbatên kesên ku di bûyera binavbûna belemê de canê xwe ji dest dane dixwaze û dibêje ew ê bi hemû derfetên xwe kar bikin ji bo ku rê li ber derbasbûna van dubarebûna van bûyeran bigirin û şebekeyên bazirganiya mirovan jî ew ê bidin mehkemekirin. Mazlûm Ebdî Di twîta xwe de bang li hemû xelkê Sûriyê dike ku asê mane, ji wan dixwaze vegerin, vegerine cihê xwe û soz dide wan ku ew ê ji bo vegerê hemû asankariyan çêbikin. Li aliyê din Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Esedê li gel şandeke bilind ya Amerîkî, Rewşa navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê gotûbêj kirin. Her du aliyan tekkezî li ser girîngiya hêminî û aramiyê û rêkeftina agirbestê bal kişandine ser wê yekê û zêde li ser tekez kirin. Şanda Amerîkî ya bi seroketiya cigirê alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka Ethan Goldrich hejmarek ji berpirsên bilind yên Amerîkî di nav de bû, ji Tirkiyê gihîştibû Rojavayê Kurdistanê. Serokê şandê ji fermandarê HSD'ê re got ku ew li gel dewletên pêwendîdar di têkiliyê de ne ji bo ku welatiyên xwe ji her du kampên Hol û Roj vegerînin ku bi hezaran girtî ji çekdarên DAIŞ'ê li wan deran dimînin. Şand ji aliyê Mazlûm Ebdî û fermandara YPJ'ê Newroz Ehmed ve hate pêşwazîkirin.